Weke hemû cîhanê li Tirkiyê jî di heyama vîrusa koronayê de ji bo ku gel xwe ji vîrusê biparêze zêdetir di malên xwe de man û ev yek jî bû sedema tengezarbûn û ecizbûna welatiyan. Ji ber vê çendê jî weke çareserî welatiyan berê xwe dan duçerxeyê. Li gorî amaran bi sedema ku kesan ji vîrusê diparêze û bo laşê mirovan bi tendurist e, di nava sê mehên borî de li Tirkiyê bikaranîna duçerxeyê 200% zêde bûye û vê yekê jî bandoreke erênî li ser karê firoşkarên duçerxeyê kiriye. Li Enqere paytexta Tirkiyê jî firoşkarên duçerxeyê ji rewşa heyî keyfxweş in û dibêjin vîrusa koronayê bi wan bûye derfeteke mezin. Son bir, bir buçuk aydır aşağı yukarı Nêzîkî 40-50 roj in em qet nasekinin. Karê me 70% zêde bûye. Kêm maye ku em berhemên ber destê xwe hemûyan bifiroşin. Welatî ji bo ku xwe ji vîrusa koronayê biparêzin û bi dilrehetî karibin biçin karê xwe berê xwe didin duçerxeyan. Em dikarin bibêjin ku hema hema me depoyên xwe betal kirin û eleqeyeke zêde bo duçerxeyê heye. Ji ber ku vîrusa koronayê bandoreke neyînî li ser aboriya Tirkiyeyê jî kiriye, kesên ku derfetê nabînin duçerxeyekê nû bikirin, berê xwe didin tamîrkerên duçerxeyê. Ömer Bilgiç ku ev 18 sal in karê tamîrkirina duçerxeyê dike dibêje, ev du hefteye pêra karê xwe nagihin. Depoda kalan bisikletler falan çıkartıldı şimdi. Duçerxeyên kevin yên ku li depoyan de diman hatine derxistin. Li gorî heyamên borî niha çêkirin û tamîra duçerxeyan zêde bûye. Ev nêzîkî du hefte karê me zêde bûye. Ji serî heta binî çêkirina duçerxeyekê zêde pere nake. Her çiqas kirina duçerxeyên nû zêde bê jî hejmara kesên ku berê xwe didin me jî gelek in. Ji ber ku aboriya wan têrê nake duçerxeyekî nû bikirin. Welatiyên ku ev heyameke dirêj e di malên xwe de demê xwe derbas dikin jî dibêjin wan qedrê duçerxeyê nû zaniye. Pandemi süreci boyunca da insanlar dışarı çıkmak istiyor. Di vê heyama vîrusa koronayê de gel dixwaze ku derkeve derve û naxwaze êdî li malan bimîne. Ji loma jî bi duçerxeyê dikarin biçin her derî. Gel bi duçerxeyê xwe ji vê vîrusê diparêze. Di vê heyamê de me qedrê duçerxeyê bêtir zanî û êdî bo her kesî bi qedr e. Sonuçta evlere tıkılıp kalmıştı insanlar. Ev demeke dirêj bû ku welatî di malên xwe de diman û bi tirseke zêde wesayetên veguhestina komî siwar dibûn. Lê duçerxe wek xelaskereke gihişt hewara welatiyan. Hindik bê jî welatî bêhna xwe berdidin bi duçerxeyê. Firoşkarên duçerxeyê amaje dikin ku li gorî daxwaza her kesê duçerxe heye û buhayê wan jî navbera 500 û 5000 lîreyê de diguhere. Tamîrkerên duçerxeyê jî dibêjin ku tamîra duçerxeyekê 100 lîre derbas nake. Her wiha ji ber zêdebûna eleqeya ji bo duçerxeyê, şaredariyên bajarên mezin yên Tirkiyeyê yên weke Stenbol, Îzmîr û Enqereyê jî biryar dane ku ji bo hezkiriyên duçerxeyê rêyên taybet çêbikin ku tenê lê duçerxe bê bikaranîn. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.